Çîroka Pîrê û Rovî. Hebû tunebû, li gundekî Kurdistanê pîre jin û bizinekî wê hebû. Li daristana nêzê vî gundî roviyekî dizok hebûye. Pîrê her roj bizina xwe sibe û êvar didoşe û şîr dixe elba darik û elbê di bin sîtila reş de vedişart. Rojekî ji roja ev roviyê dizok gelek birçî dibe. Rovî berê xwe dide ber bi gundê Pîrê, dema şev dikeve erdê, gundî dikevin malê xwe û kûçe bêdeng dibin. Rovî bêdeng tê li ser girê gund xwe ditelîne û tevayê gund temaşe dike. Baş dinêre ka çi heye û çi tune li nava gund. Rovî dibîne ku li ber mala Pîrê kûçik tune. Wek tîrekî bi lez û gelek bêdeng tê ber derê pîrê. Demekî bêdeng dimîne û bala xwe dide ku pîrê ketiye xew, xwe bi xwe dibêje, Ez dikarim diziya xwe bikim. Rovî ji mala pîrê bîhna şîr distîne û diçe dikeve aliyê malê. Li ber sîtila reş radiweste, ez sîtilê radike dema elba şîr dibîne gelek kêfxweş dibe. Elba şîr hemû vedixwe û sîtilê bi ser elba vala de werdigerîne û baz dide çiçe daristanê. Serê sibê zû wek her roja berê ku tav derkeve pîrê radibe agirê pêxirîkê pê dixe û diçe şîr tîne ku bikelîne. Dema sîtilê reş radike û çavê wî li elba vala dikeve, dike hewar û gazî. Hey hewar, hey medet, gundîno, werin, werin, şîrê min dizîne, ez bê kes û feqîra Xwedê de ka ez ê çi bikim? Pîrê derdikeve nava gund yek bi yek ji gundiya dipirse, Gelo kî şîrê min diziye? Hemû gundî son dixwin û dibêjin, Xwedê dizane ku ji me tu kes destê xwe navêje şîrê te. Pîrê ji cînarê xwe bawer dike lê gelek difikire gelo kî şîrê wî didize? Pîrê dibêje ku ji bo ez dizê şîr bi dest bixim divê ez xwe li paş têrê malê veşêrim û dema diz hat ku şîr bibe ez ê pê bigirim. Rovê hînê şîrê mala pîrê bûye û êdî her şev tê û şîrê pîrê vedixwe û diçe. Lê hayê rovê jê nîne ku pîrê wê şevê di kemînê de li benda dizê şîrê xwe ye. Pîrê dasê digire destê xwe û xwe li paş deriyê malê baş vedişêre. Darî dikeve erdê û gundî dibe dikişin malê xwe û bêdengiya şevê dadikeve ser gund. Roviyê dizok bi kêf û dilxweşiyekî mezin tê ber mala pîrê û dinêre ku deng tune. Wek her carê xwe ditelîne, diçe ber derê malê û xwe zirav dike û ji koşeyê derî vedikeve hundir. Diçe ber sîtila reş û bi elba şîr digire û dixwaze ku vexwe. Pîrê ji paş derî ve derdikeve û bi hêzekî mezin dasê li poçika rovî dixe û poçika wî qut dike. Rovî bi êşa canê xwe û bi tirsekî mezin ve dijiniqe û li dinêre ku pîrê li ser serê wî sekiniye. Bi êşa canê xwe ji cih ve baz dide û diçe daristanê. Rovê ew şev bi jan û tirs radikeve. Sibe dema roj der tê hemû hevalê wî li xopana daristanê dileyzin, ew jî diçe cem wan. Lê rovî ji bîr kiriye ku pîrê poçika wî qut kiriye. Dema diçe nav hevalê xwe, hevalê wî dinêrin ku poçika wî tune. Hevalên rovî pêşî hinek mat dimînin, lê paşê hemû bi hev re dikenin û hinekê xwe bi roviyê dizok dikin, dibêjin, Qolo qopo qolo qopo ka poçika te Qolo qopo qolo qopo ka poçika te. Hemû bi hev re û wek metalok bi dehan cara vî pirsê dubare dikin. Qolo qopo qolo qopo ka poçika te Qolo qopo qolo qopo ka poçika te. Rovî şerm dike û bi kelgirî ji wê derê dûr dikeve. Dikeve kuna xwe û difikire. Ger ew poçika xwe ji pîrê nestîne wê hevalê wî tim henekê xwe pê bikin. Divê poçika xwe ji pîrê bistîne. Gelo pîrê poçika wî bide? Rovî bi neçarî dikeve ser rêya gund û berê xwe dide mala pîrê. Rovî xwe davêje ber bextê pîrê û dibêje. Pîra delal û porsibî, çi dibe poçika min bide min, hemû heval û hogirê min bi min henekan dikin. Pîrê li rovî dinêre û dibêje. Dema ku te dizî kir divê tu li wê bifikiriyayî. Ger ku tu poçika xwe dixwazî wê demê here şîrê min ê ku te diziye bîne. Rovî carekî din lava dike û dibêje, Pîrê, hey medet, hey hewar, ez ji ku bînim şîrê te? Pîrê bi xemsarî dibêje. Dema ku te şîrê min vedixwar divê ku tu bifikiriyayî. Dizî ne baş e. Te çima dizî kir, Rovîyo? Rovî gelek bi lava dibêje. Soz pîra delal û ezîz, ger tu poçikan bidî, ez ê tu cara dizî nekim. Pîrê bi dengekî hişk dibêje. Na, na, heya ku tu şîrê min neynî, ez boçika te nadim te. Here şîrê min bîne, ez ê boçika te bidim te. Rovî çar neçar diçe daristanê û diçe cem mezinê xwe, aqil dişewire, da ku wê şîrê pîrê çawa dest bixe û bide pîrê û pûçika xwe jê bistîne. Rûspiyên roviya ji roviyê dizok re dibêjin, Here ji bizina kol şîr bixwaze ew ê bide te. Rovî gelek şa dibe û baz dide diçe cem bizina kol û ji elbekî şîr dixwaze. Bizina kol axînekî kûr dikişîne û dibêje. Ax ax ma roviyê delal! Ma tu nabînî ez ji birçîbûna bûme wek taw û derzî. Dibistanê min de şîr nemaye ku ez bidim te. Rovî bi lava dibêje, Ka ji min re bêje, ez çi bikim ku şîrê te çêbin bizina delal? Bizina kol dibêje. Here ji mêrga şîn ji bo min gurzek gîhayê xweş bîne, ez têr bixwim û bistanê min tije şîr bibe, wê demê ez ê elbek şîr bidim te, tu jî bidî pîrê û pîr jî boçika te bide te. Rovî dinire wekî din tu çare wî tune, serî dike ber xwe, dikeve rê diçe mêrga şîn. Dema tê ber mêrga şîn û lava û rica dibêje. Ey mêrga şîn a delal û xweşik, ma çi dibe tu gurzekî giha bidî min, ez jî bidim bizina kol û jê elbekî şîr bistînim. Şîr bidim pîrê û ji pîrê poçika xwe bistînim. Mêr gelek bi dengekî xemgîn. Hey roviyê delal, ma tu halê min nabînî? Ez ji bêavî zuha bûme û hemû gihayê min hişk bûye. Here ava kaniya sar berde bila bi ser min de were. Ez ê şîn û geş bibim û gurzek giha bidim te. Tu giha bidî bizina kol û ew ê elbek şîr bide te. Tu jî elbek şîr bidî pîrê û bila pîrê poçika te bide te. Rovî pir xemgîn e lê çar neçar berê xwe dide ser riya kaniya sar. Pir diçe hindik diçe tê ber kaniya sar. Dinêre ku av ji kaniyê nayê lê dîsa jî bi lava dibêje. Ey kaniya sar û hêja, ma çi dibe tu ava xwe berdî ser mêrga şîn, ew ji bê avî hê zuha bûye. Ger tu bi ser mêrga şîn de biherikî, ew ê gihayê wê geş bibe, wê demê ez ê kurzekî giha bigirim ji mêrga şîn û bidim bi zina kol. Bizina kol elbekî şîr bide min û ez ê şîr bidim pîrê, pîrê jî wê poçika min bide min. Kaniya Sar pir bi xemgîn û bi kelgirî dibêje. Erê Rovîyo, demekê ez xemil û xeyalên xort û keçên dildar bûm. Hemû keç û xort dihatin li ser min stran û helbestên dildariyan digotin û ava min a sar vedixwarin. Lê ev çend sal in ku kes li min nanêre û ez zuha bûme û êdî keç û xort jî nayên ser min. Rovî bi çîroka Kaniya Sar gelek xemgîn dibe û dibêje, Ez çi bikim ku tu carekî din geş bibî û ava te ya sar biherike? Kaniya Sar dibêje. Divê tu herî keça paşê bibînî û jê re bêjî, bila bi ser min de were. Ew ê dildarê xwe bibîne. Ger keça paşê binêre ava min zuha bûye, wê karkeran bişîne û ew ê min pak û paqij bikin û ez ê wek berê biherikim. Rovî xatir ji kaniya sar dixwaze û dikeve ser rêxa qonaxa paşê. Pir diçe, hindik diçe û ji gelek kesan dipirse û di dawiya dawî de digihêje qonaxa paşê. Diçe ber pencera keça paşê û deng lê dike. Keça paşayê hêja û ezîz, ji kerema xwe re were ber pencerê dengê vî belengazê Xwedê bibihîse. Dengê rovî diçe keça paşê. Deng ew qas bi derd û kul e ku gelek mereq dike û dibêje gelo derdê vê roviyê çi ye? Diçe ber pencerê dibêje. Kerem ke roviyo, çi derdê te heye? Rovî derd û kulê xwe û çîroka kaniya sar jê re dibêje. Keça paşê axînekî dikişîne. Ax ax, roviyê delal! Ez jî dixwazim ku bêm ser kaniya sar û delalîka dilê xwe bibînim. Lê dêmariya min solê min te veşartine û sola min tune ku ez bixim lingê xwe û werim ser kaniya sar. Divê ku tu ji mir cotek îskampênê Amedê bînî û ez bixim lingê xwe biçim ser kaniya sar. Ger ku tu karibî vê daxwaziya min pêk bînî dê kaniya sar biherike û ew av biçe ser mêrga şîn û mêrga şîn geş û xweş bibe. Tu jî dê gurzê gîha hildî bidî bizina kol û bizina kol jî dê elbek şîr bide te. Tu yê şîr bidî pîrê û pîrê jî boçika te bide te û bi kêfxweşî herî nava heval û hogirên xwe. Rovî çar neçar dikeve ser rêyan. Ka wê cotek îskampênê Amedê çawa bi dest bixe? Vir de wir de ji gelek kesa dipirse û ji derdê xwe re çare digere. Di dawî de tê digihêje ku tenê rêyek heye. Divê here dikandarê îskampênan û li cem hostayê îskampênê bixebite û bi keda xwe ji keça paşê re cotek îskampêna bistîne. Rovî pir diçe hindik diçe di dawî de digihêje bajarê Amedê yê mezin û xweşik. Diçe sûka solfiroşan û li ber deriyê dikana pêlevan disekine û li pêleva dinêre. Hostayekî rûsipî û rûken li ber deriyê dikanê rûniştiye. Rovî silav dide hosta û serpêhatiya xwe hemû ji hosta re dibêje. Hosta bi dengekî germ dibêje. Rovîyo, divê tu li cem min dest bi kar bikî û fêrî çêkirina îskampêna bibî. 40 roj tu fêrî kar bûyî wê demê ez ê cotek îskampên bidim te. Rovî çar neçar vê pêşniyara hosta dipejîne û dest bi kar dike. Roj derbas dibin, meh derbas dibin, sal derbas dibin. Rojekê êdî hosta dibîne ku rovî fêrî kar bûye û bi kedekî mezin xwe tevlî karê dikanê dike. Gazî rovî dike. Rovîyo, ka were vira. Rovî êdî hêviya xwe ji biriye ku wê rojekî bê ew ê cotekî îskampîn bistîne. Dema hosta bi ken gazî dike, hinekî şa dibe û diçe cem hosta, Fermo hostayê min! Ez dibînim ku êdî tu gihîştî. Ked tiştekî pîroz e û tu êdî bi keda xwe dikarî jiyana xwe bidomînî. Rovî gelek dilşad dibe, dibêje. Belê hostayê min, tu rast dibêjî. Hosta dibêje. Ev çend sal in ku tu li ba min dixebitî, mafê te heye ku tu bê pere cotekî skampên bistînî. Rovî gelek kêfxweş dibe, destê hostayê xwe maç dike û cotekî îskampên digire û ji hostayê xwe xatir dixwaze û bi lez û bez xwe dide qonaxa paşê. Pir diçe hindik diçe û digihêje ber qonaxa paşê. Diçe ber pencera keça paşê û bang lê dike. Dema rovî cotekî îskampênê narîn dide keça paşê, hingî keça paşê dibêje. Belê rovî te bi keda xwe ev anî. Ez ê jî ji karkerên bavê xwe re bibêjim bila biçin kaniya sar paqij bikin û ji nû ve çêkin da ku ava sar jê biherike. Rovî gelekî xweş dibe û diçe li benda herikandina avê dimîne. Karker diçin kaniya sar paqij dikin û ji nû ve xweşiktir çêdikin û ava wê wek berê gur û geş diherike. Ava kaniya sar diherike ser mêrga şîn û mêrga şîn geş û xweş dibe, şîn dibe. Mêrga şîn wê demê gurzekî gîha dide rovî, rovî gurza gîha dibe dide bizina kol, bizina kol têr gîha dixwe û bistanê wî tijî şîr dibin. Bizina kol elbekî şîrê xwe dide rovî, rovî bi kêf xweşî dilşadî diçe ber derê pîrê û elba şîr dide wê, pîrê dibêje. Rovîyo, binêr, ket tiştekî çiqas pîroz û xweş e. Nebî tu tu carî duziya tu kesî nekî. Haş te re boçika te û bi serfirazî biçe nava heval û hogirên xwe. Rovî soz dide pîrê ku ew ê carekî din diziya tu kesî neke û bi keda xwe bijî, boçika xwe bi xwe ve dike û baz dide çe nav heval û hogirê xwe. Hevalên rovî dinêrin ku rovî ji berê bêtir kêfxweş e, ew jî kêfxweş dibin û bi hev re dileyîzin. Tev bi hev re meteloka kedê dibêjin. Kedkarî xweş e, kedkarî xweş e, werin hevalno. Kedkarî xweş e, kedkarî xweş e, werin hevalno. Belê zarokno, ev çîroka me li vir qediya. Bimînin di nav xweşiyê de û tim bi keda xwe bijîn.